Lê de nas bikin her gavekî Kobanê jina Kobanê bi ser Îslamiyê. Xelkê Kobanê çava naşkin. Jina Kobanê bi ser Îslamiyê. Şêr in, biling in, keleha mêrxasayî. Ji ber wê ez dîs hêvî rica dikim eger hûn amade bin namakê bi zanebû bê nivîsandin û wekî Kak Mehmûd şirove kir em teslîmî cîhadê dewrî bikin. Amade bikin bi tewqî'a malbatê şehîda em ê bigihîn Muttehîde û bo bêrêz em ê Ema Muttehîde û Meclisê Emin û hemû munezzematê ê meseleya hiqûq însan em ê bê Têxin destê we dê bere ji gundek ser çê bê kî sebebê vê meselê ye. Ay û hestên min li hev dikevin. Ew kêlîkên bi nalîn, ew kêlîkên bi keser û êş. Ku bi reşdariyê re hay û hestê min dilivand.